Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjan bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Ev bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Li ser eqîdê me me li ser eqîdê erkanê îmanê me tev yeko yeko gotin ji hev re. Divê hinek meselê ku gelek însan hene mese înkar dikin, hinek însanê ku dersa xwe ji misteşrîqa standine weya xwe te îtîbarê nadine mesela gelek ayeta weya xwe de gelek hedîsê Resûla sallallahu aleyhi ve sellem ya xwe hedîsê Resûla sallallahu aleyhi ve sellem înkar dikin. Mesele hinek meselê ku ulema li serî îcma kirine, li serî îtîfaq kirine ulemayê selefa, ulemayê xelefa û mesele ew radibin wa tişta ji nû re têxine mesele gondema insana de û careke dî ser wa mesela televizyona de xeber didin û serê insana tevlî hevdû dikin û tabî ê ku va tiştê hanê dikin jî ne ji teqwake zêde ye. Gava tu li heyata wan jî dinêrî teqwake zêde tune. Ne ji eqîdeke rast e. Çimku dinêrî gotinekî di heqê kafirekî de nabêjin. Evqa kafir alema îslamî texrîb dikin, bomba dikin, perîşan dikin, gelek zulm û te'dê û ewkê filan dikin. Halê ummeta îslamê ku em dibînin îro misilman gelek di bin tesîra kafire de mane ser van mesela nasekinin. Ama disekinin ser meselê tarîxî, ser meselê ku di berê di nav alima de icmaen hatine qebûl qebûlkirinê. Eger zemanekî de hinek mesela van efkarê ê xwediyê fikrê menfî hinek tişt wisa avît bine holê jî ulema cewaba wan dane bi rîwayetê sehîh, bi ayeta, bi filana, bi delîlê ilmî cewaba wan dane ew însan cewaba xwe standine û ew batil ji holê rabûye. Careke dî wa tiştê ku berê hatine cewabdan careke dî tîne holê û ji ber ku dinêrin însan îro gelek jê ji ilmê dûr ketine wa cewabê ku alima dane nizanin nayêne bîra wa. Ji ber wê ji wê îstîfade dixwazin bikin serê misilmana di heqê îslamê de tevlî hevdû bikin û daîmî însana bi daxiliyê meşgûl bikin û însana di eleyhiya dînê wa de aleyhdariya dî de teşwîq dikin. Û vî şeklê hanê yanî işte ji ber vê em ê jî hinekî va tiştê hanê em ê li serê xeber din. Derseke me li ser şefaetê derbas bû ev ê jî em ê li ser ehwalê ehlê berzexê. Lewra gelek insan dibê mesela di qebrê de ni'met û ezab tune ye. İnsan nayêne ezab dan ya nayêne ni'met kirin ya filan. Heyata qebrê weke ku mirî artıq miribe û ti tiştek jê re tune be heta qiyametê. Bû şeklê hanê dibêjin ama kam binêrin ka Xweda û pêxemberê wî çi gotine. Yani elhamdülillah dînê me ne dînê hîkaye û çîroka ye, dînê me elhamdülillah tev bi delîl e. Ayetê Xweda, kitaba Xwedê, Quran destê me de ye, sunneta pêxemberê wî ye, sehîh destê me de ne. Û bi hezara ulemayê selefa û xelefa ku dinya yanî ji wa ders standiye. Temamê ehlê mesele dinyayê erdê ji wa ders derstandine, ulemayê beynel mîlelên, wan ulema a tiştê ku gotine, em ê binêrin ka eceba çawa ye. Yanî ka Xweda pêxemberê xwe çi gotine? Çunku dînêk pêxemberkî dî nehatiye ku wa tişta îptal ke û van jî ji yanî ev van tiştê ku îro derdixine holê haşa pêxemberkî dî nehatiye ji wan elimî bin. Û pêxemberê me jî tiştê ku gotiye melûmet kitaba de nivîsiye û kitaba Rebbê me Quran nivîsiye û wî şeklê hanê. Ka ew însan va tişta ji ku derdixin? İşte ji mezinê xwe yî misteşrîqa û ji ulemayê kafira û ji şeytana û ji ew ka va tişta hîn dikin Xwedê Teala wan îslah bike. Eger îslah neke Xwedê Teala bela û cezayê wa bide wa. Heyatul enbiyayê aleyhimussalatu vesselam fî quburihim. Heyata pêxembera di qebrê wa de. Qale Teala. Û heyata tebî a enbiya û a şehîd şehîda. Di heqê a mesele ew kê de yan di vir de ayet û hedîs hene. Qale Teala ve la tehsebenne ellezîne qutilû fî sebîlillahî emwaten bel ehyaun inde rabbihim yurzaqun. Evanê ku di riya Xwedê de hatine kuştin ji wa re yanî zan nekin ku ewana mirine. Ew sax in. Ew li ba Rabbê xwe sax in, yurzaqûne têne rizqdayîn, yanî yanî bi ni'metê Rabbê xwe dijîn di wê heyata xwe yî mesele berzexî de axiretî de di wê heyata xwe de bi ni'metê Rabbê xwe rizqê Rabbê xwe dixin dijîn. Ferîhîne bîma atahumullahu min fadlî ew fadl û kerema ku Xwedê Teala bi wan re kirî Ew qenciya û ni'metê ku bi wan re kirî di heyata berzexê de bi wêya gelek kêfxweş in. Ve yestebşirûne billezîne lem yelheqû bihim. Mizgîniyê didene va misilmanê ku hê nemirine, hê negihîştine wan, hê neçûne heyata berzexê, heyata berzexê heyata qebrê ye, hê neçûne wir, ji wan re mizgîniyê didine wan, Ella xofûn eleyhim dê mizgînî bidine wan kî ji tirs li vir tine. Yanî bira ji vê dê netirsin, bira ji heyata axiretê, ji heyata berzexê netirsin, bira serbest werin. Yanî di riya Xwedê de umrê xwe bidin û serbest werin. Wela hum yehzenûn ew îro di heyata berzexê de mehzûm nabin. Bi nimetê Rebbê xwe dijîn. Ev delîlek e, şahid e ku demekî va ye mesele însanê şehîd û tedî enbiya jî yanî ji sinfa şehîd e ji xwe tên hesabê û gelek jê bizzat jî ji xwe di riya Xwedê de şehîd bûne yê ku di riya Xwedê de hatine kuştin. Bi wî şeklî jî gelek enbiya û pêxember hene û êdî jî Yanî ji ber ku umrê wa di riya Xwedê de bûye ew jî di wê ewka şehîda de ne. Ji ber vê nakê yanî heyata Xwedê Teala bi nassa Quranê dibê li ba Rebbê xwe têne rizqdan, tên ni'metkirin û sax in, nemirine û bi wî şeklê hanêkê mizgînî dine însanê pey pey xwe re jî ê ku di riya Xwedê de herin. Mesele ev ya hanêkê û ê wexta ku Yanî wexta ku dêmekî însanê di riya Xwedê de were şehîdkirinê, were ewkirinê wexta ev nimet jê re hebe, dême însanê ku di hinek rê dî de bêne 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 kuştin dêmekî tam zidda vê nakê heye. Çunku wexta ji mumina re cennet hebe ê ji vanê ne mumin re jî cehenneme ye. Wexta ji mumina re nimet hebe ji vanê ne ewk jî ne mumin jî ji wan re ezab ezab heye. Di ayetekî dî de Xwedê dibêje, Wela teqûlû lîmen yuqtelu fî sebîlillahî emwat. Evê ku di riya Xwedê tên kuştin ji wan re nebê mirîne. Bel ehyâ'u welâkin lâ teş'urûn. Belkî wana sax in, ema hûn bi saxbûna wan ne di ferqê de ne. Yanî heyateke ku ne di ferqa wê de ne, bi heyateke bi wî şeklî sax in. Mesela di vir de jî Xwedê Teala gotiye, tebî en zêde a ku mesela ayet Li serê disekine ku dibê fî sebîlillah, qutîlû fî sebîlillah, ê ku di riya Xwedê de, ê ku dixwazin hukm û ehkamê Xwedê bikin hakim, ê ku di riya emrê Xwedê bînne cî de têne kuştin. A ê ku heyata xwe di îtaeta emrê Xwedê de ji bo emrê Xwedê bînne cî têne kuştin, a ji bo wênakê mesele ew dibin. Yanî ew in ê ku ev mukafat û ew ji wan re heye. Îdî di vê de evana nesê Quranê ne. Di hedîsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve rewel Beyheqî Beyheqî rîwayet kiriye bi esanîde enhu. Gelek sened hene ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatiye rîwayet kirin. Qale el enbiyau ehyaun fî quburihim. Pêxember di qebrê xwe de sax in. Yanî enbiyayê Xwedê. Pêxemberê Xwedê di qebrê xwe de sax in. Yusallûne di qebrê xwe de limêj dikin. Tedî limêj heyata axiretê de teklîf ewk ne limêja bi ferziyet ku li ser wa ferz e ama şukrê Xwedê dikin. Yanî limêj û îbadetê şukr dikin ku Xwedê Teala ev nimet û ev meqam û ev ewk daye wa. Di dê de enbiya çawa melaîket Tedî bi zikrê Xwedê Teala, bi îbadetê Xwedê Teala eziyetê nabînin, jê zewq, zewq distînin. Îdî enbiya jî di qebrê xwe de ew ji wê li mêja ku dikin jê zewq distînin. Ama hedîs ev e, enbiya di qebrê xwe de sax in û û di qebrê xwe de li mêj dikin. Heythemî tebî rawî kiye ricaluhu thuqatun gotiye ê ku ev hedîs rîwayet kirine ew însan rawiyê wê bawerî bi wan heye însanê bi tirkî dibê güvenilir in yanî bawerî bi wan heye ne însanê wilo beradayîne ku bawerî bi wan tune be. Kema fî Mecmu'ez Zewad weke di Mecmu'ez Zewadê de navê kitaba Heythemî ye wiha beyan kiriye, Wekeza rewahu Ebû Ya'lî, Ebû Ya'lî jî ewî jî wiha rîwayet kiriye. Ve qale Ibnul Qeyyim fî kitabî, Ibnul Qeyyim di kitaba xwe de gotiye, Ibnul Qeyyimê Cewzî, Er-Ruh navê kitaba wî Er-Ruh e di wir de gotiye, قال العلماء رحمة الله عليهم فإذا ثبت هذا في الشهداء وهم من سائر الأمة في كل زمان ومكان فلا شك أن الأنبياء أولى وأعلى. Gotiye wexta ku bi nassa ayetê şehîd vî meqamî de bin, ê meqamê pêxembera ji meqamê şehîda meztir e, bi vêya tê zanînê ku pêxember daha zêdetir demekî di axiretê de sax in û yanî ev ayetê hat bin delîla ku ev hedîs jî sehîh e, hedîsa El enbiyau ehyaun fî qubûrîhim çunku teqwiye desteka wê dike. Lewra meqamê pêxembera ji meqamê şehîda meztir e. Wexta şehîdar ev meqan hebe hebe ku sax in di qebrê xwe de ji nimet û rizqê Rebbê xwe dixwin, demek pêxember jî wisa nin, demek ev hedîsa hanê sehîh e. وصح عن سعيد بن المسيب سعيد بن المسيب عالمك ذاتك قوتيه أنه في وقعة الحرة أو حرة وقعتك بو المدينة بو يزيد يزيد كري معاوية خدي لعنة خليك أو يا عسكر بره سر مدينة û qetliameke mezin di Medînê de çêkir, di zemanê wê qetliamê de ewk bû. Yanî ya ezan nehate xwendin û lema xelel mescid nebewî we teattala di weqaeta Herrê de mescid nebewî ewk bû. Yanî ma val e, kes nikaribû heriyê de. Her cî soqaq çiqma yasaxî hatibû kirinê. Yanî her cî yanî kes nikaribû ji malê xwe derkeve. Ve teattala anil ezanî wel îqametî muattal ma Mescidun Nebewî ji ezan û qametê. Sara yesme'ul ezane wel îqamete Seîd bin Museyyeb dibê min dengê ezan û qametê kir minel hucretin nebewiyeti şerîfe ji merqeda Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ciyê ku lê bîye wexud mala ku tê de bîye nêzîkî wê dirê bîye. Dibê min dengê ezanê ji qebra Resûla sallallahu aleyhi ve sellem kir. Ev yanê tebî Seîd bin Museyyeb ya însanekî zehf muteber e, însanekî alimekî mezin e, ji tabiîna ye. Ji yanî ji ewka mesela tabiîna ye. Talebê sehabiya bû. Û zatekî yanî heta hineke gotine efdelê tabiîna ye. Zatekî wiha ku vî şeklî gotibe dêmekî ev tişt rast e. Dêmekî enbiya di qebrê xwe de sax in. Vî şeklê hanêkê وقد روى سفيان الثوري سفيان الثوري أوي رواية كريا عن عبد عن عبد الله بن السائب عبد الله كري السائب رواية كريا عن سازان عن عبد الله بن مسعود ويجي عبد الله كري سازان ويجي عبد الله كري مسعود رواية كريا قال قال رسول الله رسول الله قلت إن لله ملائكة قلت خدير هنا ملائكة هنا خدار هناك ملائكة هنا سياحين seyahatê dikin yanî yanî digerin. Yubelligûne ummetî es-selam yubelligûne an ummetî es-selame. Yanî ji ummeta min ê ku selama selawata ser min bide selama selam li min bike wê selama ummeta min tînin digihîne min. Dibêjin felan ferdê ummeta te li ser yanî selam te kiriye. Ev hedîs jî rewahu Nisaî ve Ebû Hatim fî sahîheyhi fî sahîhihi. Nisaî û Ebû Hatim di sahîha xwe de ev hedîs rîwayet kirine. Ve fil hedîsil meşhûrî hedîsa meşhûr heye ellezî rewahu'l Eş'esu San'anî an Ûs bin Ûs. Ji Ûsê kurê Ûs hatiye rîwayet kirinê qale qale Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem bê Resûlullah gotiye ekthîrû mine's selatî aleyye. Bê Resûlullah gotiye pir selawata li min bidin. Pir selewata li ser min bidin fî kulli yewmin cumua bilxasa di rojê îna de fe enne salate ummetî tu'radu aleyye yewmeîzin çunku selewatê ummetam ku roja înê li min selewata didin ewana li ser yanî Xwedê Teala li ser min erz dike yanî Xwedê Teala nîşanî min de dibê va filan kes ummeta te evqa selewat li ser te daye. Femen kane ektheruhum aleyye salaten ê ku salawatê wî zêde bin ê ku salawatê kane aqrabahum minnî menzîle ew di menzîla xwe de ji ê vanê dî zêdetir nêzî nêzî min e. Yanî li axiretê li cennetê wê mala wî nêzîkî malan be. Werhasilî vî şeklê ev hedîs jî tebî Beyheqî rîwayet kiriye, isnada wê jî hesen e, ji Ebî Emame rîwayet kiriye. Di hedîskê dî de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye, Ve qale sallallahu aleyhi ve sellem heyatî xeyrun lekum. Heyata min ji we re xêr e. Tuhaddithune ve yuhaddithu lekum. Mesela hûn xeber din ji we re û mesela hûn ji min re xeber din ez ji we re xeber didim. Fe îza ene mittu wexta ku ez mirim min wefat kir fe îza ene mittu kanet wefatî xeyran lekum wefata min ji we re diha bi xêr e. Tu'radu aleyye e'malukum emelê we ji min re têne erzkirin. Yanî Xwedê Teala emelê we nîşanî min dide. Fe in raeytu xeyren eger ez binêrim emelê we xêr be we tiştê qenc dikin hemîdtullahe ez hemdê Xwedê Teala dikim. Yanî ez ê hemdê Xwedê Teala bikim. We in raeytu şerren eger ez binêrim emelê we şer be neqenc be istagfertu lekum ez ê ji we re îstîgfara bikim. Ez ê bi ya Rebî tu we efû kî. Ha ez ê bi wî şeklê hanêkê. Ev jî zekerehul Hafiz Suyutî, Hafizê Suyutî, Îmamê Suyutî fil Cami'il Kebîr navê kîtaba wî ye, di wir de rîwayet kiriye. We qale rewahu Ibnu Se'd, gotiye Ibnu Se'd rîwayet kiriye an Bekr bin Abdullah murselen we rewa mithluhu Bezzar bi rîcalin sahîn. Bezzar jî rîwayet kiriye ma rîcalê Bezzar yanî yanî ê ku rîwayet kirine rawiyê wê însanê dirust in sehîh in. Kema fî mecmu'uz zewad weke ku di mecmu'uz zewaidê de heye. Ev vana nîşan dide ku pêxemberê me di qebra xwe de sax e û emelê ummeta wî jê re têne erzkirin, wexta emelê ummeta wî xêr be hemdê Xwedê dike, wexta şer jî be îstixfara dike. Ev ya eynî zeman de dibe delîla ku şefaet jî heye. Hê pêxemberê me di qebra xwe de emelê ummeta gava dibîne, ji wan re şefaetê dike, dibê ya Rebî tu ummetan bixefirînî, tu gunhê wan efû kî bi wî şeklî. Hedîskî dî heye Welî İbnî Maceh an Ebi Derda merfû'en. İbnî Maceh ji Ebi Derda merfû rîwayet kiriye, İnne eheden len yusallî aleyye illa uridat aleyye. Însanê salatû illa ew salawatê wî li ser min têne erzkirin, yanî Xwedê Teala nîşanî min de, min pê de hesandin. Hîne yefreğu mina wexta ji salawata xwe vale dibe, Xwedê Teala wê salawatê xeberan pê dixe ku vaye felan kes ferdê ummeta te li ser te salawat daye. Vî şeklê ha we fî sunenî Ebî Dawid, sunenê Ebî Dawid ve geyru ennehu qale ekthiru mine salati aleyh yewmel cumue. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotî roja cum'ê pir salawata li ser me bidin. Fe inne salatekum ev salawatê wey ku têne dan me'rudatun aleyye li ser min tê erzkirin yanî Xwedê xeberan pê dixe. Feqalu ya Resulallahi keyfe tu'radu salatuna aleyke ve qed urimte ey bulîte. Gotin ya Resûla çawa salawatê me li ser tên erzkirin, xebera te jê çê dibe û halbukî tu wî çaxî tu rizî yanî wicûda te riziye û tu yanî tu yanî tu dî mirî ku ew ku dibin midetekî piştî wî dirizin yanî. Dî wan zan kiriye sehabaya serê ewil zan kirine gotine qey pêxember jî weke me ye weke ku yanî ew jî dirize ew ku dibe felan. Feqale Resulullah sallam got inna Allah harrama ala al-ardi en te'kule luhum al-enbiyai. Xwedê ji erdê re heram kiriye ku wicûda pêxembera ta'm bikin. Yanî yanî wicûda pêxembera bixwin. Yanî wicûdê pêxembera di qebrê wa de narizin û Xwedê Teala rihê wan dixe wicûda wan û ji wan re dike rewdek ji rewdê cennetê. Û di qebra xwe de ne bi wî şeklî sax in ê ku li mêj dikin ê ku yanî emelê ummeta wan ser wa tê erzkirin. We zekerehu şeyx war hasilî bi vî şeklê hanêkê we fî l-hawî lil-fetawa di hawî l-fetawa de Li Celaleddîn Suyûtî ma nessuhu mesela ev Hawil Fetawa kitaba Îmamê Suyûtî ye. Kitaba Îmamê Suyûtî gotiye Pîşek gotî ve axrace Ebu Ye'li an Ebi Hureyre semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yequlu wellezî nefsî biyedî leyenzilenne Îsa bin Meryem. Gotiye ez qesem dikim bûye ku rihê min destê wî de ye wê Îsayê kurê Meryem ji asîmana nazilî dinyayê bibe. Thumme le'in qame ala qebrî, eger ser qebra min bisekine, feqale ya Muhammed gazî min bike, le'ecebtuhu ez ê cewabayî bidim. We ricaluhu ricalu sehîhî, ê ku ev hedîs jî rîwayet kirine, ricalê wê, ê rawiyê wê, rawiyê sehîh in. Ev jî di Mecme'u Zewaidê de heye. Ha bi vî şeklê hanêkê. Yanî mana wê, yanî pêxemberê me di qebra xwe de sax e û wek gotiye wî Îsayê kurê Meryem were hinek înkar dikin bê haşa Nebî Îsa nayê felan bê van ema bi hedîsê sehîh sabit e ku wê Îsayê kurê Meryem were bi hedîsê Buxarî Muslum felan sabit in wê were û û wî şeklê ha pêxemberê me gotiye ger gazî min bike ez ê cewabayî bidim. Vî şeklê hanêkê yanî ev delîlek e em vêna ewk bikin ev delîl e ku vaye wex yanî enbiyayê Xwedê Teala di qebra xwe de sax in. Îdî ji bo ku yanî tedî însan dostekî wî gava bi eyb û arê wî bihese tedî şerm dike. Îdî lazim e em ji pêxemberê xwe şerm bikin, em xwe ji gunih û bêemriya Xwedê muhafaza bikin, lewra gunehê me ji pêxemberê me re têne erzkirin, xebera pêxemberê me jê çêdibe, bira bi wê gunehkariya me bira pêxemberê me mehzûn nebe û wî şeklê hanêkê em hay ji xwe hebin, em umrê xwe di îtaeta Xwedê re derbas kin, di riya emrê Xwedê de em umrê xwe derbas kin. Yalnız ev eqîda ku dibêjin însan di qebrê xwe de nayêne ni'met dan û nêne nayêne ezab dan ev ya hanê şaş e. Waye nassa Qur'anê dibê ku şehîd di qebrê xwe de têne ni'metkirin û û enbiyayê Xwedê di qebrê xwe de sax in ew jî bi wî şeklê hanêkê li mêj dikin û ê ku mesela gazî wa kin selawata mesela pêxemberê me bilxasa selawata yê ku li ser bide ew selawatê wî digihîjinê de Xwedê Teala pê deyn kirin melaîketin Xwedê wezîfedar kirine vî îşê ha selawatê selamê her însanê misilman ku li pêxember bide digihîninê de û wî şeklê hanêkê ev hedîsê hanê jî Tev jî me weke ku me dîtî rîcalê wê sehîh in û hedîs yanî ne hedîsê zeîf in. Yanî ne ya hesen in ya sehîh in yanî ne hedîsê ku meriv îtîbarê nedinê de tev hedîsê muteber in. Xwedê Teala tewfîqa me tev de bide. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi berekatuhu. Heta bernameke nû tev emanetî Xwedê bin.